Rojek ji rojan periya çeman Nîpya ji Dionysê ku ve diguhere pilingekî direve. Di vê revê de rastî çemekî tê. Lê ji ber ava wê ya gur Nîpya nikare ji çem derbas bibe û neçar dimîne û travestî Dionys dike. Piştî ku demeke dirêj periya çeman ducanî dimîne, dema zaroka xwetîne jiyanê navê Medos ê ku wek pêşiyê medan tê nasîn li zaroka xwe dike. Ji wê bûyerîşûn da navê vî çemê ku pêşî li Nîpya digire dikin Tigris ango çemê piling. Di mîtolojiya Yewnanî de bi vê çîrokê navê xwe derbas dike çemê Diclê. Belê temaşegerên hêja, vê heftê em li ser yek ji jîngehên şaristaniyan çemê Diclê disekinin. Yani di serî de berê ji erdnîgariya wî dest pê bikin. Geliyê Diclê bixwe 1909 kilometre ye. Di nava axa Tirkiyeyê de 523 kilometre di nava axa Tirkiyeyê dimîne. Ji Medenê ku merev pê bigire û ji aliyê Diclê yani Pîranê heta bigêje Xaburê. Di Xaburê de zaten bi sînorê Sûriyê û Tirkiye re dibe sînor. Sînor ji wîrê tê veqetandin. Li aliyê ku jiyê ku av jê derdkeve bixwe serê avê tê de yani gundê Zirixê jê re dibêjin Pîranê di wîrê de ku merev lê nêre tenê li ser wê avê 12 berê aşê avê hebûne. Tenê aşê avê ew xwast. Ji aliyê dîve ana tilê nêrî dewlet bixwe 2011 de berê projeya Dicleyê da dest pê kirin. Ew jê re digotin rekreasyon planê. Di serî de pişt re pêra girêdan gotin em ê bikin Sulava Fîskayê em ê çêkin. Sulava Fîskayê qafeya dana vekirin. Bi qafeyan re jî 1905 metreqare jî ciyê şînayê ji olê rakirin. Ciyê ku karê xwe jî bikin ana hûn belkî bivînin hûn karibin bikişînin jî wê cî de be betonar me kişandin. Tabii ku merev tenê vî jî nêre merev fark dike yani li ser avê ku tu jê digirî heta ji Medenê heta Sûriyê mesela dî ji bo forma avê ya ku Silêmaniyê hatibû çêkirin ji aliyê Mezopotamya Ekolojî Hereketî ve di wîrê de me wene keşiya wê kiribû. Weneyê ku me ji wan reşand li ser wê weneyê belkî bi sedan ocaxên qûm ku tê derxistin. Yani ev jî merev kare bi betonê girêve bide tê femkirin çawa çi qas beton ji wan re lazim be ew qas demekî wê xwezaya me wê tawanbariyê tê de bikin tawana tê de çê bikin. Divê awayî tilê nêrî tenê ne ewin jî. Ciyê ku moloz ku tên avêtin, ciyên ku xafriyatên ku tên avêtin belkî bi dahan cî wisa hene av û xafriyat bi hev re bibûne yek. Ji aliyê dîve rafîneriyên petrolê, sehayên neftê ku jê re dibêjin ew jî bi dahan cî hene. Ji Batmanê tu digirî heta Xaburê belkî bi dahan ciyên wisa hene. Piştre tilê nêrî bi avakirina baraja Ilisuyê ku jê re dibêjin qaşo em ê Hesenkêfê jî nû ve bikin çîk yan em çîka avê hal dikin. Lê bi rastî tilê nêrî merev di serî de polîtîkayên avê gerekî bivîne. Çemê ku navê wê di pirtûkên pîroz da jî derbas dibe bi çemê Firatê re ji du çemên herî mezin ên Mezopotamyayê ye. Çem ji du milan çavkaniya xwe digire, ava maden û ava Birkleyê. Her du çavkaniyên ku digihîjin hev ji bajarên wekî Amed, Cizîra Botan, Batman, Musul û Bexdayê re derbas dibe û li bajarê Erqurneyê bi çemê Firatê re hevdû hembêz dikin.
Bi vî wexta me nêrî çemê Dicle û çemê Batmanê li vir digê hev û derbasî rexê heskîfê dibî. Ji heskîfê jî tavê jî çemê Xerza û çemê Bota û ji Cizîra Bota derbas dibî nînovan dibêjin Musul û Bexdayê. Ev çem ji Amedê dest pê dike heta Korfeza Basrayê. Jiyan û xuza û dîrok û çend li ber vê nehra qedîm got dibêjin li sê bahweriya İseviya, Museviya û Musilmana de pîrozî ye. Ji ber ku pîroziyê jî jiyana xuzayê jî li vir dibêjin bi xêr û bereket e. Erdavê jî bereket e. Weke hûn dibênin qaz hene, ördek hene li vir. Çûkê keçika dibêjin yekemîn li ser herema Urmiyê bigire heta Korfeza Basra. Ji va çûka rastî li vir jiyan bûne, li vir hatine dinyayê. Bi vî awayî wexta me li vî gundî dinêrî belkî heya Batmanya jî jenîne. Lê hem bi latê wan û şikeftê wan û koşk û qesrê wan û xaniyê kelpîçan jiyaneke zêde bi xwezayî bi dîrokî di vir de derbas dibî. Yek ji cihê ku civakbûyîn lê dest pê kiriye derdora vî çemî ye. Bi hezar salan Dicle ji şaristaniyan re hembêza xwe vedike. Lê mixabin di vê sed salê de şopên neyînê yên mirovahiyê bêhtir berbiçavin. Ya rastî dema min rol Cizîrê dinêrê çemê Dicle ji bo Cizîrê gelek girîng e. Ji ber ku Cizîr navê xwe jî ji çemê Dicle distîne. Çemê Dicle berê Cizîr dikir nava xwe de û derdora wî de derbas dibû. Lema Cizîr em bêjin erebî weke ada wekeke giravekê tê naskirin. Cizîra ku em bêjin Cizîr di nava xwe de hewand ji bo Cizîrê me got girîngiyek yan gelek girîng bû ji ber çi? Ji ber ku Cizîriyan li vir em bêjin debara jiyana xwe dikir. Taybet çi taybet em bêjin masî girtin. Gelek Cizîriyan li vir masî digirtin û derdora gund da bajarên derdor difrotin û li vir em bêjin jiyana xwe berdewam dikirin. Her wiha jî ji bo xweza Cizîrê jî gelek girîng e û em bêjin ji bo ku jiyan vir berdewam jî bike gelek girîng bû. Ji ber ku ava vir berê mesela dihatin pê em bêjin matara av ji vir dikişandin dibirin malên xwe li wir ew av vedixwarin. Cizîr û çemê Diclê hatin çûyîna Cizîrê jî li ser çemê Dicleyê de bû berê. Em bêjin mesela kesekî ku ji Diyarbekir ji Amedê bixwaze were vir bi keştiyê swar dibû. Bi keştiyê çem û çem em bêjin ser êlihê re hat xwe digihan Cizîrê. Kesekî ku ji vir mesela em bêjin taybet Cizîr kesên ku em bêjin ji Rojava û em bêjin bajarên Ewropa falan jî dihatin. Kesên ku gero, kesên ku em bêjin leşker an jî em bêjin ordiyên we heyn. Li vir swarê keştiya dibûn rexê çemê Dicleyê Cizîrê de. Xwe ji çemê Dicleyê berdan heta Musul. Heta Şatul Arab mesela diçûn. Lema ev giringiya wê jî heye ku di hêla em bêjin hatin çûyînê jî de çemê Cizîrê yan çemê Diclê bandorek li ser bajarvaniya Cizîrê kiriye. Ev çemê pîroz di bazirganiya şaristaniya de jî rolekê girîng dîstiye. Heya serdema Sumeriyan diçe. Li gor arkeolog û lêkolîneran di dema Sumeriyan da li ser Dicle û Firatê kelek û qeyîk çêkirine û bi rêya avê bazirganî pêkanîne. Ji Asûriyan heya dema bajarê Nînova û heya îro li ser Dicle hatin çûyîn û bazirganî berdewam dike. Em dikarin bêjin ku çemê Diclê di aboriya her deverên ku jê derbas dibere roleke mezin lîstiye. Niha bi qasî lêkolên hatinin kirine sed û heştê zêdetir giyaniyên herêmî henin. Yani yên ku bi tenê li herêma geliyê Dicleyê dijîn henin. Di nava vana da sewal jî henin, rêwek jî henin. Evana hemû niha dibine xetereyek me zindanin.
ji ber ku bi ava Çemê Dîcle bi hawayekî bandorekî neyînî tên lîstkandin. Ev lîstik çi ye? Kaneyên xûmê tên vekirine û berdav tên çêkirine û ji bo santralên hîdroelektrîkî dîsa bendavên biçûk tên avakirine. Evana jî herikîna avê kêm bikir. Ji ber ku herikîna avê kêm dibe, hemû formülasyonên giyaniyên dinê yekûvê li ser jiyana wan bandorekî neyînî têkirine ku bi nîjadî tune dibin. Ji ber vê pêdivî pê heye ku dîsa mirov wan biparêzin. Ji ber ku yên ku dikarin li ser xwezayê bandora neyînî bikin bi tenê mirovin. Ji ber wî jî bi awayekî ehlaqî pêdivî pê heye ku mirov nêzîkayî nîşanê jiyana van giyaniya bikin û wan biparêzin. Lê mixabin mirovayî tam dijî viya hereket dike. Çawa dike avê qirêjî dike, xwezayê qirêjî dike, xwezayê tune dike û qadê jiyanê kuvî tune dike û bizanebûn dike. Li gora bencevendiyê xwe ji bo bercevendiyê xwe vana bikartîne. Hîn qirêjkerê ku ava Dîcle qilêrî dikin henin. Navçeya El Ezîzê madenê niha kaneyên madena henin. Evana madeyên giran in. Hemû di nava avê da dimînin û cî dikirin. Kom dibin. Li ser bandora jiyana mirova jî giyaniyên di jî bandorekî neyînî dikin. Ya mezin dikin, kambax dikin. Yan qirêjkerên dinê jî avêtiyên endüstriyê û avêtiyên malan in. Avêtiyên bajarin. Evana jî dîsa qilêrekî mezin li ser avê dikin. Dîsa gelemşeyê ku bi tenê jiyana rojane ya mirovan derkevin pêşberî me henin. Evan gelemşeya jî hemû dîsa ava Çemê Dîcle qilêrî dikin. Mixabin ev çemê ku jîn dide xweza û ernîgariya rojhilata navîn her ku diçe bi xetereyên mezin re rûbirû dimîne. Ava çem her ku diçe qirêj dibe û jiyana Dîcle ber bi teqrîbateke mezin ve dimeşe. Masîgirtin kêm dibe, nebat û sewalên ku di ekosîstema çem de cih digirin bi tunebûnê re rûbirû dimînin. Bertekên ku li dijî teqrîbata li ser Dîcle û xwezaya derdor jî tund dibe. berê ji Munzirê dixwestin dest pê bikin, pişt re derbasî botanê bûn, aliyê Sêrtê û jê bigire heta Şirnex û Erûhê dûrê de dixwazin çê bikin. Pişt re derbasî Farqînê bûn, ana dixwazin Ilûsiyê bi dinavakirin, cîz re dîsa pê re, vana aslında hesabên neyê van salan e. Bi rastî hesabên pêşiya xwe dikin. Ev hevsel bixwe, dîroka wî 8000 sal e, di nav hevselê bixwe 51 heb cûreyên mehsiyan heye. 180 û ney heb jî cûreyên çûkan têde ye. Yani hinek nebatên endemîk ku jê radibêjin tenê ciyê wan virê ye, belkî bi dehan divirê de hene. Lê tiştekî wisa mesela di dawiya çîkê de ana Kanal İstanbul projeya Kanal İstanbul ku tavên û holê di wirê de hinek ku behs kirin ji nebatên endemîk ku tenê ciyê wan wirê ye, qaşo wezareta serokê wezareta çandiniyê tiştekî wisa got. Goya û çiş nabe nebatên ku endemîkin em ê ji wirê wan rake em ê vin ciyekî dinê. Yani ciyê ecêb e, yani ciyê balkeşî ye, yani ku merevlê nêre bi rastî yani tê yan bikenî yan tu bigirî tu nizanî lê bi nêre. Yani tenê ciyê wî virê ye, li virê tenê kare jiyana xwe bidomîne dibêje ji virê wan rakin bivin ciyekê dinê. Li hevkî ne wisa ye, ciyê ku avlê hebe, ciyê ku daristan tê de hebin, ciyê ku şênayî tê de hebe li gor wî jî ekosîstemekê ye. Her ekosîstemekê de yên ku tê de jiyan dikin hem bi nebatên xwe hem bi ajalên xwe hene. Li gor wîya dikarî ancak jiyana xwe li wirê berdewam bikin. Di wê ekosîstemê de berdewam dikin.
ابیا وای کتل سرور تحریبات کی کتل دی مشاندن تحمل جیانا ما جولی راد کی تا اکوسیستم آن خراد کی یعنی افجی براستی یعنی هین insan mesela ku Daristan dışarıdan dibejin yani can kaybı yoktur. Bir Türkiye karşı haberleri var görüyor diyeceğim. Can kaybı yoktur. Leyaniz ne bejim mesela çan hab ajal tedahatın emri. Yani çan hab nebat joli rabune, çan hab darin ve endemik joli rabune. Yani hiç kez veya bahs nake. Anha ku tahribata ku ser xwazaya dîsa kirin yani mecbur merevj her aliye ve demine. Çünkü xwazaya ku heye ne teniya mirov bixwe. Yan ajalên ku tê de jiye, yan nebatên ku tê de jiye, o cûr be cûr hîn cinsên dî jî yani. Wisa ku yên ku hema tiştê ku nefes bigire yani tilê nêrîn nebat bixwe ku ne jê ra dibêjin fotosentez ku nekir bana jiyana mirovatî tune bû. Tev di nava dengeyekê de ne. Cemê Diclê ew qazkevin û giringek û di her olanda em rastî şopên wê tên. Li gel mîta Yewnanî di mîtên rojhilata navîn û di pirtûkên wekî Tewratê da jî Cemê Diclê derdikeve li pêşberî me. Wek mînak di çîroka Tewratê de behsa afrandina adem û bihuştê tê kirin û navê çar çeman derbas dibin. Navê yê sêyemîn jî Diclê ye. Xweza yekemîn got di temamê dîrok û destan û efsanê dünyayê de jî hatiye nivîsandin Nehra Dicle û Herema Dicle û Amedê, Batmanê, Heskîfê, Cizrabota tev servaçema ava bûne meriv gerek zêde zêde li ser paqijbûna xwezayî bisekine. Weke me got medeniyet li uxta û tevvekê dîrokvanê dinyayê û çîrokvanê dinyayê em bêjin nivîskarê dinyayê behs kirin got çend û huner û dîrok li ser çemê Dicle û Fırat hatiye avakirin. Bi 45 sal berê dema bendava Qareqaya Kebanê ya Atatürk hate avakirin Fırat wek ew dîrok ji holê rakirin çavê sîstemê jî li vê got dîrok û çend û huner û xwezaya Nehra Dicle û Herema Dicle jî ji holê rakî bi vî hewayê jî ji Amedê bigire heta Heskîfê mesela dibêjin Heskîf 12,000 sal berê ava bûye bi dîrokî bi çîrokî bi xwezayî yekemîn ser wê dinyayê de bajarokê got em bêjin bajarê got ava bûye şikefta bajar ava bûye yekemîn di dinyayê de ew de jî ji sê behra du behra dikevî bin bendava germavê golê çêdikin vî hewayê Heskîf serê xwe tenê ji dîroka Herema Dicle re Herema mezra botayê xwar û jor yekemîn paytextek bû. Rastî jî 12 medeniyetê ve derbas bûne. Gerek dîrokvan behsa Heskîfê kirine kevinbûna wê, şikeftê wê, xwezayiya wê, keleha wê, ji dêrê wê, ji camiyê wê, ji maqberê wê, ji mabedê wê zêde behs kirine. Em jî wext em li Heskîfê dinêrin niha wek zilm û zoreke bi dîrokê ve hatiye avakirin talan bûye tevxira kirine. Em zêde ser Heskîfê belkî me zêde xebat nekir lê sîstem Heskîf ji ber çav rakir bû yani. Mixabin baraj projeyên hesê û ocağên qûmê yên ku li ser Cemê Dicleyê tên çêkirin û dê werin çêkirin hem ava çem kêm dikin hem jî jiyana ekolojî ya li derdora çem dixin xetereyê. Wek mînak bendava ku li Heskîfê tê çêkirin li gel zirara ku dide dîroka hezar salan teqrîbateke mezin jî dide ekolojiya Cemê Dicleyê. Ji ber van projeyên bi vî rengê Cemê ku bi hezar salan e derike mixabin her ku diçe ava wê kêm dibe. Ji xwe ji ber germahiya gerdûnê ya li cîhanê pêk tê xweza her ku diçe dewlemendiyên xwe winda dike. Pêkanînên li dijî Dicleyê jî perçeyek dewlemend a xwezayê dixe xetereyê.